Teqrîben saetekê me bi rê vedin, hizar nebûn bi xwe netanekî bi avê, me bi derîkê êd weha êd dibiya, me avê da zarokan. Me li got ma em ve naxwin bila bila zaro vexwin. Piştî şeha û kesûkarên xwe ji çiyayê Şingalê qurtal bûy jî, ji nû berev jiyanekê hatin ku aramî heye. Belê hizr û bîr û bawerên wê û endamên malbata wê herdem li ser wan kesa ye Ewên berze û çarenivîsê wan ne diyar. Xwe bigihîne dewletê alemê narînê birîndara Kurê kurê mala hevya we veneka Ew gul ku baca xwe çayê şingalê hilanî Dara ku birîna dilê min o hera. Niza dîsa zê avê ji kî derê înim. Jinûke şeha bûye qurbaniya nexweşiyên çekdarê DAIŞ bi serê Waynay. Heta ku dubiyekê avê bû mala xwe vediguhêzît. Nîva wê avê bi dest û pêyên xwe dadiket. Nîva mayî jî yên li ser xwîşk û birayên xwe belav diket, her wekû mîna karê li serê çiya. Nûke dem nîvroj e, li ser şahayê pêdivî ye biçît xwarinê wergirît. Lê çunkî şaha bi înana avê ve gîrû bûye, li rêzbendiya xwarin wergirtinê re negehişt. Bi zikekê birsî û qazaneka xalî ve vegeriya malê. Piştî heşt rojan em çiya mayîn, xwarin nebûn bixwin, em hatine vê derev derev a min e jî dê bes her nîne xwarin bixwin. Xwarin nebû xelas bû. Nere xilafa mal Xwedê. Şahaya deh salî beriya ku Şengal û gundê wan Tilqesib bikevîte ber babelîskên bayên çekdarê daiş her çar qunaxê di xwe yê di xwendinê de derçûya êkê bû li ser pola xwe. Ew ya bi jivan bû di sala nû ya xwendinê jî ya berdewam bît li ser astê xwe yê baş. Belê ew xewin çekdarê daiş kirine mirî û kuştî û revîn li ber çavên wê. Ez çûma medresê dîmes nacih ewel bûm û weke vê teqê wiha nebûba ez ê çûba mesefa çarê ez ê çûba mesefa çarê min ê defter girtbane dîm min dixwendî bi xwedê dî dîm herdu xwişkên min jî min vebûn û dîm min dixwendî jî. Ji hemî hevalêt ku şahayê digel xandî. Piştî rûdanê Şengalê bi tenê şahayê şiyaye çavêd wê bi hevalekayê bikevît lê komelgeha Xankê. Babê wê jî dibêjît tiştê me şiyay bikeyn bi tenê ew bûye ku em riha zarûyên xwe li çiyayê Şingalê qurtal bikeyn. Bawer bikam çar zilam pênc zilam min digihiştine yek hetanekî min dibûne meçmûekê didwaz jê herezî dikir didwaz jê pişt herekê pênc kêlo şeş kêlo ar bîne ji gundekî nêzîk matoreke nêzîk bîne bes zaroyê wî nemirin û niha heta niha cimaetê me gelek jê dehiyê di wî tiştî ne ke tiştêke çûyîn zarokê di xwe ranî negihiştîne sera dehiyê di wî tiştî ne û ez bi xwe yek ji wan însana me telqe berdane min bes Xwedê harîkarî kir, qemîsê xwe min li ber xwe diran. Bi qemîsê xwe diran, pêlav nema şay dîndara we li lingê wan da. Min her zendkekê şêt xwe, min kira lingî jê da min lê şid dan. Axir şî têrê nekirin, min rabû qemîsê xwe kira du wesle yê mayî û min herdu lingê herdu zarokê xwe dî wer da. Ji nûke nav penaberên çiyayê Şingalê ku qesta Başûrê Kurdistanê kirî, Ne bi tenê şahaya baca revîn û nexweşiya ded, belkû şaha êk ji nimûna hezareha zarokên dîtir e. Şahayê û hezareha zarokên dî li serê çiyayê Şingalê berdewam xizmeta mala xwe dikir da ku bi wê çendê ew zarokên ji wê biçîktir bisax bimînin. Lê dema şaha û hemiyê dijî qurtal bûyn û nû ket aram in, lê wekû pêwîst ew xizmetê ku şahayê divên li dest nakevin. Karwan Elî Rûdaw, Komelgeha Xankî. هاوکارانم یارمەتیدەر بوون لە.